جهێژای فەخری کارا کینۆغڵۆ مافناس و شروڤەکارê siyasî ji Diyarbekirê dipirsim. Hêjayê Fexrî gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Armanca Tirkiye ji vê operasyonê dibêjin em narawestin heta emn û ewlehiya sinûrên xwe garantî dikin. Wan navçeyan ji gerîlayên PKK paqij dikin. Erê destkeftên PKK li çiya dol û nihal û şikeftên Kurdistanê çi ye? Bawerim dengê min nahête we. Bawerim dengê min naçîte Hêjayê Fexrî. Eger hevkarên min li Diyarbekirê vê kêşeyê çareser bikin dixwazim nerîna wî bistînim ka armanca PKK ev zêdetir ji 30 sala ye li çiya dol û nihalên herêma Kurdistanê çi ye? Çima hêcetekê dete artêşa Tirkiye heta ku bikevne nav vê axê hem jî qereqûlên demkî û her timî danin. Erê heta ku derê eger deng ev pirsgirêkiye çareser bû ez dê nerîna wî li ser vê pirsê werbikirim. Çareser Hêjayê Fexrî pirsa min ew e gerîlayên PKK zêdetir ji 30 salan e li çiyayên Kurdistanê yên herî stratîjîk in. Bi taybetî anha şerê Kur li çiyayê Metîna kurajarî li her du dolan e. Yani hem dola Geliyê Balin de hem jî dola Zap ku cihên herî stratîjîk in ji bo herêma Kurdistanê cihên herî bilind in. Bi xêr û bereketin. Yani 30 sala destskefta wan li van çiya dol û nihalan çi ye? Çima hêcetê didete artêşa Tirkiye gelo? Denkte carçu. Belê, belê denk heye. Dengê mi tê neysa? Belê. Yani gava ku meriv bersiva van pirsê te bidin ji ber ku meriv evê gere fan bike. Yani damezrandina PKK û bi çi hencetê destekê hatiye avakirin gere meriv wiya fan bike. Gava em wiya fan bikin û em wiya tespît bikin ev bûyerê ku îro dibe ji bo me ne sürprîz e. Ez kanim bi kurtayî bêjim PKK bi îrada wê demê lokal bû li dijî herekeyê siyasîyên Bakur ji bo bikaranîna wan hat damezrandinê ji aliyê devletê de ve êdî her Kurdekî ku heşê wî heye vicdanê wê gere viya bêje yani evê nabe vaya ji ber viya wayî ava bû û mixabin derket saha rojilata navîn û êdî ket destê muhaberata û istihbaratê devletê din û ji bo berjewendiyê wana karekî bêyom dike. Ez karim wisa bêjim. Karekî bêyom e. Mesela eger ku destkeftiyê wana em bibên çi yê mixabin tiştekî ne. Yani herkes destkeftiyê wan ev e ku axa Kurdistanê li Bakur û heta em bêjin Başûr dibin evê dagîrkeriyê da yê bi hezara gund hatî vala kirin bi milyona Kurd bi qîz û zar û zêç û îxtiyar û bi hevê xwe li metropolê Anadoliyê perîşan bûn, asîmîle bûn. Cê şikeftê ku Martê da ew dibe îro tê zanîn û herkes viya êdî îşgalek bê ew em karin bêjin li Bakur ew bûye bi viya yani karê ez bêjim bi kurtasî proje îro ya li Başûr tê veşandin û çima ji vî karî dev bernadin çima serveriya Kurdistanê nas nakin evet karekî kevş e nas nakin dibe em ê têk bibin evet dijminatîk vekiriye ji ber wî yani Kurd li Başûr jî mesela hîn yê ku vê mantalîteyê yê ku vê siyasetê fam nakin henin mixabin li Başûr. Hêjayê Fexrî ev mizjar gelekê heldigire. Yani dagîrkarî ha Tirkiya bîtin ha gerîla bît ferqa wan çi ye? Li ser astê nav neteweye eger dagîrkariya Tirkiya bîtin yani Kurdistan û bi giştî Iraqê maf heye li dadgeha mafên miroviyan dadgeha navdewletî skalayê gilînameyê tûmar bike. Lê li hemberî grupekê çetegerî yê pênc dane ji vî alî û aliyê derdikevin hêcetekê didene gewretirîn mezintirîn artêşa dunyayê
لسر آخا کردستان به تکنولوژیا هری پیشکفتی شهر به هلیکوپترین خو لسر و آخر شهر دکه همجی قرقولن خوین دائمی دانه یعنی گلو چما اف یعنی چما گریلا اف 30 ساله ویکیت که چما بردوامن یعنی آرمانج چیه گلو وک بگوس اوا فکریه دنگم تیوه بله وک مگو کارکی بیوم دکن و استراتژیا Türkiye ya İran'ı ya ambejin devleti de hatta kanun bejim cibci ya devleta merkeziye Irak'ı usayı yani herkes İro duhazı serveri u statya Kürdistan'ı jinav bebe evet işki evi kivi kari kanı bike dınav Kürda da bes PKK nine yani ben ihaneta de oktobre ya jim ben kari kuti kirini aji dınav Kudam imkanı bejin ku başur dınav Kuda ne tekuz yani jali siyaseti da statya xu naparêzî em kanûn viya bêjin ji ber wî karê PKK îro lewra têkbirina statûya Kurdistanê yê ya statûya Kurdistanê jî diparêzin mixabin bes partî û fikrê Barzanî felsefa wîya yê yani ji bo devletek netew ji bo statûyek mayînde yê vî karî dike 150 sale felsefekeyi îro li ber vê proja dagîrker û aparatê ez karim bêjim vana aparatê dagîrkeran e û alavê wanin bi destê Kurda dixwazin viya têk bibin ji bo wîya îro eva aparatana û devlet bi xwe di nav îşgalekê dayê yani ha îşgala em bêjin bi destê devletê dibe ha bi destê wan dibe ji ber çi tu zanî ew ji xwe dibên ku em li virin werin îro li Rojava jî îşgalek bi destê wan heye hem cê ku serveriya wan qaşotê dayê û yê ku teslîmî dagîrkera kirine dûra da jî rolê wan ev rola yê tu bawer bike ala xwe nîşan de dibe ez li virim werin vira îşgal bike ketî kî derê wira îşgal bûye dîqet bikin agadar bin ku vana jî devlet wek evekê dîplomasî û wek hukuka navdewletî viya kartîne dibe ku êrîş li wir li ser axa min serveriya devleta min dibe ev karê min e ev mafê min e ez ew dikim û tu binerin باشا هجاية فخري توكي ماف ناسك برأياته بوچی عراق حتی نهانه کاریه جبلی شرمزار کرنه و سلوگانان لهمبری ارتشا ترکیه راوستیتن حتی که وی اپراسیونا خورا بگرن yani بوچی عراق جبلی آخفتنا نکارتشتکی بکل سراستینا دولتی Irak bixwe ji vî karî pir rahatsız nine yani Irak devleta merkezî û hêzên ku îro serwerin ewin dixwazin statûya Kurdistanê ji xwe biçe yani destûra ku îro mafê ku di destûrê ta hatiye cîbcîkirin devlet hikûmeta Iraqê bicî tîne bicî nayne em bêjin 20 sale serokomarê Kurdeyê pekî karê serokomar di hukuka navretewî da di destûra Iraqê da evê ku dibe mijara yekî gere ewa statûya evê destûrê tê biparêze destûrê da statûya Kurdistanê heye pekî diparêze yani Kurd Irak devletek her çuqas ew bijî ew bi xwe jî bê gotinek ya jî bê bêje protesto ku ji tişkî re nabin zêtir nikane bike û nake jî yani ji ber wî ya bi rastî îro yê ku statûya Kurdistanê dixwaze têk bibin bes ew nine bes dagîrker ninin hikûmeta merkezî di nav xwe da em bêjin hêzê Kurdîn yê ku di navê statûya da dijîn ew jî naparêzin tu bawer bike ji ber wî ya
nuha dezenformasyona civa eva medya PKK ji bo çi li ser evî li ser partiyeyi hatta ne partî jî li ser malbatekî li ser Barzanî biçûk dikin yani ve statüya ku navdewletî dixwaze bînin statüya malbatekî bînin statüya evekî ji ber wî bi rastî PKK karê xwe dike yani karê ku dike ji Türkiye re dibe elvira me were vira îşgal bike were bicî bibe ez ê bi terkîn merim ji xwe di terkîn û diçe di terkîn û diçe destpêkek ji bo şerê nava bajaran weke Murat Qeyreylan bi xwe jî heftiya derbas bûyî li destpêka operasyonê li Qendîlê li Çiyayê Şîrîn û Garen narawestîtin bila çaverê bikin ew şer dê bikevîte nava bajaran bi destpêkeke wiha mirov çavereyî çi pêşhatekê bike gelo Vallahi yani şu vi PKK ya jembe Karayılan evet Kandili çi dibin evana tişki dibin yani vekili dibin jku heza xudugri yek ji hükümeta merkezi digrin kari xud bulan ra bi hecdi şabi ra dinav üniformayı wanda Kürdistan şu cibci işgal kırmış şengari hatta mahmuri hatta evi Kürdistan cibcid bin işgal avandayı hükümeta merkezi dixwaze statü ew bibe zayıf bibe hatta tek biçe ew yek îro yek ku hükümeta heremê ew wînin yani jê yek aliyê wînin em bêjin goran yeneke peki ew karê xwe ji bo statüya Kurdistanê bê parastin dikin parlamentoyu kom nakin li dijî parlamentoyu karê parlamentoyê derdikevin di nav xwe de gava tu dinere yê ku dixwaze statüyê biparêzin ew jî tuneyî ji derve ji xwe dagîrker ji bo tek birina statüyê karê xwe nê dîrokî dikin û aparatekî ku alavekî ku li ser Kurda çel salê li ser mijiyê wan bi bandorek mezin bandor çêkiriye ویا جی کارتینه بناوی کردایتیه براستی یعنی یا کوید بیم به حساسیت نه یعنی به لزگینی اگر حکمت هرما کردستانی کار جدی جالیه ولی کاریه عالیه ویت اوی کاری که او نکه و حاضریه خو نکه و قرار ایران گوتی شوی بکن یعنی کرنجی nodu çara da parlamentoyu işgal kırne yani eva mesela wan ironi ne yani hevleri eriş parlamentoyu kırne yani jiberviya yek gere aliyen hükümeti yek ku siyasi heremi evana dınav xuda jvi alide avbin yani yek ali bikin eva nekini dünya hükümeta merkezici دوی آلیدا نه اوی ستاتوی نپاریزه جبویا اوا ترسک اوی یعنی براستی جدیه و البر دریه گره بوی هوایی آلیه ودا تدبیر جدی گران ناونتوی عسکری بگرتری اجای فخری کاراکن لو مافناس و شروع کار سیاسی ج دیار بکره تو هر هبی